Me wekû berdewamî dan bi jiyanê. Piştî hikûmeta Behsî em te'rîb kirin ji vê deverê û havetîne ser deverê dî belav kirîn ya şiwan ve em ê ji birsa mirin. Belê me kasibî bi xwe kir û me şol kir û me eyalê xwe xudan kir ji berê baştir heç ku em li devera xwe û zêdetir. Sala 1979 min hawsergîrî kir digel xêzana xwe û ez bîme babê heşt kiça û çar kura û bo xizmetkirina vî miletî. Piştî hîngê navê min hat sala 81 ev çima eskeriyê. Rastiya wextê ez çoyim bîdayetê ez çoyime eskeriyê min dît eskerî îhane bo me Kurda. Min dît eskerî sicin, min dît hema kêmtirîn tişt bo me wekû Kurd min bi xwe teqebula eskeriyê ebid nekir û neço serê min de. Heyamekê ez mam, ez neqil kirime Kerkûkê, min fîrar kir. Ez hatime malê, çendekê ma me xwe ragirt hêr ve ho ve, efyek dan ez çûm min xwe teslîm kire ve. Du sê heyveka ez mam, ez carek dî mam min carek dî harib kire ve. Ez hatime ve min got ez yêdî neşêm vê eskeriyê bikim. Ez rabîm çûm, gelek mirovê me ew harib kirin çûbîne çiyay nav şoreşê. Min got carê ez jî çim peywendî bi hindeka ve kir. Ehmedê Mele Hacî, Hecî Sofiyê rehmetî mala wan li Zêwê û Bêskê wan dirabîn, ez çûme wêrî. Min got belê. Min got ez ê çim sehkima wezî heke ez bizanim xweş e, ez ê çim hema ez jî me pêşmergek weke van pêşmerge û halê me ji bi halê wan. Ez çûm min berê xwe da wan hariba li wan dira yê li wan hendek mala bîne bela ev xwe wextê mirov çi nav şoreşê de viya mala xwe eyalê xwe hema digel xwe bibit hema biçit zugurde ser guhêt xelkê na netiserifî min ew li ser xwe qebîl nekir. Aqilê min jê nebirî. Ez carek dî zivirî me ez hatim li malê min xwe xudan kir wekî dibêjin xwe xudan kirin tu dizanî çawa ne ku em neçûn ne derdiketin ne çûm seytera wan dira ku em bîme girinê em man heta qirarek dan gotinê qirara du sayîdî. Ez niza kîj tarîx e çunku defter xidma min de nivêsiye. Qirara du sayîdî ez carek dî ez çûm min xwe teslîm kir. Em man li wêrê heta teqrîben 82 ez mam. Em çûn em ela esas da bime pêşmerge çûme nav wêrê dem berê xwe dayê ew har beyê li wan dira û ga zinde dikirin min pirsyar ji wan dikir heka ez bêm dê çawa bit wan ga zinde dikirin gotî ne bi sanehiye û zû mirov naête wergirtin ji Bo pêşmergatiyê heta muwafeqatê yanî bin hende fîltera re diçû. Ez rabîm hatim min carê dî xwe teslîmî hikûmetê kir. Ez çend heyamek dî çûm efyeka dî dan bo Kurda ev Kurdê til cephey ku hemî bên ew menteqê xwe dewamê bikin. Hendek ji wan tesrîh bîn, hendek diviya du heyva biçine cephey herba Îranê û Iraqê bî 82 ve ez dibêjim heta dê tesrîh bin û hendeka ji evêt emrê wan hîngê di bin sîhê de da ê daîreyekê xizmetê kit heta emrê wî dibî yê ser sîhê de ew ji tesrîh dibî. Ez yek ji wan bîm yê qirara dibêjine qirara 1555 qirara entîdabê ku li daîra şol bikit pêş xizmeta eskeriyê ve. Ez hatim min ez çûm şerîkat Luhman Eksport li Bedelya bî meşrûê dewacinê çêdikirin. Şerîkeyeke Almanî bî, Fransî bîn, Kuwêtî bîn, neh deh şerîkek bîn hemî bi navê şerîket Loman Eksport meşrûê dewacinê çêdikirin. Belê, bedeliya bi rex Seyzarî ve wan dire. Wela ez çûm wêrê muwafeqek dane min ez çûm li wêrê min dewam kir. Em heyamekê mane li wêrê dewam me îna û bir eva ez dibêjim heta bizebit sala 82 ye. Wextê herba Iraqê û Îranê dest pê kirî şolê wan rawesta hendek çûn hendek man. Xeberê girtina Urîf Silêmanî rehmetê di Xwedê lê bin şehîd Urîf Silêmanî û kurê Emerê Simayîlî bavî digel hikûmeta Iraqê niza ser hudîdê Tirkî li kêrê girtin. Girtin teslîmî ne hikûmeta Tirkî girtin. Hikûmeta Tirkî girtin teslîmî hikûmeta Iraqê kir. Urîf Silêman wekû xizmatiyek me digelê kevî. Li wî demî Li wî demî Hecî Sofî berî hîngê bi heyvekê hate def min, got Hecî bi Xwedê em ê mayîne birsî li çiyay, malê wan li Zêwê bîn, Bêskê bîn û gotî em nanî wan dine pêşmerge jî bawer ke gotî em ê mayîne bê erzaq. Çi bikim bo wa? Got bi Xwedê Hecî heke te bo me hendek erzaq peyda kiriba em da gelek gelek memnûnê te bîn. Min gotê ser çav. Ez rabîm. Geram êkî dibêjinê Sebriyê Hecî Sebrî Ebû Ecîb birayê Hamid Helaqî wekîl bî nihîngê wekîl deyna bîn û bi hisa bî. Çênebî te ji hisa xwe ya bo te deyna yek santî xeramî dî te birba. Ez çûme defî min gotê Ebû Ecîb. Xwedê tazî taziyeka bo me çêbî û hindî mêvan jî bo me tên, ez muhtacî hende erzaqê bîm, ew xwe wekîlê min jî bî. Ewî jî hikûmetê hendek erzaqê şehîdêt Eyranê wan dayê zêde çiya mecalî ew. Ca Amêrî gelek xwe zehmet da min ve, got ser çava û were ez ê gelekê dime te. Min gotê ez memnûnê te, min bo xwe temîn kir. Ez rabîm çûm def wekîlê Arî êkî dibêjinê Şekir Êzdî ye, xelkê Xankê bî. Ez çûme def wî, ew ji wekîlê min ê Arî bî, min gotê me em muhtacî hendek arî ne û hende tazî û ew di bo me çê bîn, em hindî tên em vê re nagen, te şiya ve tu hende telîsêt arî dê min. Got kirî vê Hecî ser çava te çend divêt. Ez rabîm, Hecî Sofî min gotê tu li malê xwe veşêre, tu nederkeve xeldê te nas kin, dibêjin ev çi hatî dibûn belayekê çêkir. Te car ez bo te hende erzaqî kom kim. Wela ez rabîm, Hesenê Casimî mirovê me ye babê Dilovanî, Dilovanê wê yê televizyonê. Trektereka Ferguson hevî bîra min wek vê gavê têt. Ez çûm hedef min gotê Hesen got çi ye? Min gotê Hesen tu trekterê nadê min ez ê çim hendek kêmyayê bi me navîstanî. Min newîriya ez bêjim ez ê çim erzaqî bim kehenî spiyê bo pêşmergeyê dê bi xwe bişe ev ênê çiko îhtimala feqîrî newîriya me trektera xwe bide me çiko Rebî'ê cêşê şe'bî li binê wî çiyayî wan dira û li dorê dikenî spiyê ne têla kes bi ser wan gundê dikenî spiyê wê ve heçiyê çoban bawerka berîkê tî ji tev têj dikir. Wela ez rabîm çûm min trekter bir ez çûme dikana Sebriyê Ebû Ecîbî min gotê wela min trektera înayî camêrî bawerka hint erzaq da min ez mame ecêb girtî jî. Min gelek sopasiya wî kir were bi heqê xwe jî bî ez min gelek sopasiya ez hatime devşekirî jik ewî jik teqrîben çar pênc telîsê di arî dane. Wela min kirine trekterê de dê çawa bim çawa nabim ez rabîm ez hatim Min hende cilkê cihê şe'bî peyda kir, min gote Hesenî tu cilkê Hesenî kê cihê şe'bî min got cilkê xwe yê cihê şe'bî nadêv min. Ez ketime ser pişta trektirê ez berib kehenî spiyê çûm. Destê min ê ser dilê min Rebî'ek hat rêkê de. Wela ez geşta me nêzîkî wan heresek vê ca dibêjim kurd bî jî camêrî ez nas kirim. Hema min jî silav kir gotem hema here bora. Min erzaq bere kehenî spiyê. Êkî dibêjinê Resûl xelkê sere kehenî ye. Min bir Ber derê mala wî. Min di dergehê wan de jinkek derket got, ha xalo dawe te xêr e? Min gotê wela bi hende tişt in, yê di Hecî Sofî wan in, dê ji bêzkê bi xwe ênê, bes tu xwedê kê kes bila çûcê nizan. Got bîne dawe bîne, wela min trekter paşkî paş paşkî bir bi derîkê wan vene. Min ew tişte ew erzaqa hemî pişt derîkî êxist, min gotê çadirekê ji bîne bi ser da te Hecî Sofî ew nas kirin, çunku hinde caran merhela tat defan jî bi xwe erzaqe dibir. Wela ez hatim vew, ez hatime dev Hecî Sofî, min gotê Hecî Sofî min bo te Erzaqekî baş ê birî mala Resûlê li kehnî spiyê bigehê. Wela rabî ço, got Hecî te ez kirîm. Wela rabî ço, ka vêca bi çi terîqe bi xwe bir carê ez nizanim. Bi xwe bir. Heya me gidî pê ve ço, hate ve, got Hecî bi Xwedê ew li jina meheliya me ya wêrê, got Îsa Zêweyî ji payîngê me ji Îsa Zêweyî nas kir. Got gelek gelek heyfa wan a hatî û sopasiya te kirî, got heke bibe te hevalê me ji em hes dikin. Min got ez newêrim bim hevalê wan. Ne ku vêca yek li wêrê exbariyekê li me bide bi Xwedê paşî li Misûrîkê. Dê me bi sêpêkê, dê me daliqîne. Dê me îdam kin. Bes bi hema wan çi bivêt, erzaq bivêt, rêberiya bi şevê bivêt, Xwedê dê bi wan kim wekû kurdek, wekû kurê şehîdekî û ez dê memnûn jî bim. Hema here selava lê bikin. Wela got baş e. Ez bi te dirêj nakim. Vanê tearifek çêbî navbeyna me û Hecî Sofî û wan de û vî erzaqî wan e û keyfa wan ji me hat û baweriyek jî çêbî. Wextê me zanî xeberê Şehîd Elîf Silêmanî hikûmeta Tirkayê girtî digel evê bavî kurê Emerê Simaîlî Erabî mehzirêt xwe dikirin boçî ev min ram ram şolekî bikin. Ez şêm hendek van xebîra niyasêt min in. Ez çima şerîkê û têm bi wan hêcetekê mezûmatekê bi tiştekî bînim direkê bila bên bi xwe bibin bigirin wekû fişarek li ser hikûmeta Iraqê bedîl bi wan herduka an wan berdin an em ji van xebîra bernadin. Bawer ke wastayî hendek hevala em rabîn me ê kinar te zêwê. Me got bêje Hecî Sofî bi lez bigete wê. Xwe Erîf Silêman pismamê Hecî Sofî jî ka. Pismamê wî jî ka. Wala min gotê bêje erzaq zehf e bila bê da bo pinêrim min got da zî bêt. Wala roja dî Hecî Sofî hat. Ha Hecî xêr e min gotê da bo te bêjim. Ma ne Erîf Silêman û ew hikûmeta Iraqê digirtin got belê. Ê min gotê ez ê bo du xebîra înim. Ez ê bo wasta yê kim. Gel bo min ne qet hama ji lê digel we xebîra min jî bigirin bibin û herin. Da carê em Elî Silêmanî berdin. Got Hecî tu çiyê vê bike? Got min got eve bo min hec ku tu firekê li avê bidê ve bo min gele sehl e. Got wan ê vêca ez bi xwe neşêm. Min ê vê te biçim bêjime lijna mehelî û ewan jî ka dikin nakin emrê wan dê çawa bit ez bi te dirêj nakim. Ço Hecî Sofî du sê rojeka texîr bî. Du sê rojeka texîr bî piştî hingê hat. Min gotê hate çi cewab îne? Got min a gotî wan. Wan jî ya gotî heta em birqiyekê bo serî lê bidin. Wan ka dê qebîl kin an qebîl nakin mesela xebîra wan ne bi sanehiye tu bigirî. Ê boçî tu wan dewribera de teyareyeka Eyranî nehat qesfil şerîkê kir. Yanî bî wan du sê rojeka de. Wextê qesif lê kirin, xebîr hemî revîn. Rasen dewletê wan sehb kirin bo Bexda û êk nema li wêrî. Yanî sohbeta me ji binî çû. Ev a dibêjim te. Em diên ser sohbeta xwe ya dî ku ez çûme eskeriyê. Ez çûme eskeriyê, întîdaba me fetreyekê em mane li wêrê beyanek da hikûmeta Iraqê got întîdab û niza kî û kî û kî kes namîne divêt hemî îltîhaqê bi eskeriyê ve bikin. Ez rabîm carek dî çûme eskeriyê min va şerîke ji nema ez çûme eskeriyê. Li eskeriyê ez ê bo te rîdaneke şiyêt eskeriyê hevalê xwe bêjim hevalê din êt eskeriyê wî zemanî yêt Kurd Haşim Hemo Ereb mala wî ya Çemberekatî û ya li Kemûna û Elî Elo hîngê mala wî li Mîsil bî û Hesen Yûsif Zêdkî ez dibêjim vê gavê mala wî ya li Merînî. Ev em çendek em ê li wehda Wehdet Temwîn we Neqil bi xwe li Xaniqîn. Em ê li wê. Min rojekê ez jî teban serkêşiyê dikim hinde cara û hindek şola dikim. Min gote wan Kurda em dê ra ez ê ram çim pêşo hema ve çime def amirî. Ez dê bêjimê an me jî neqil ke wek vî xelkî. Hingê xelkê me evê Kurd neqil kirin deverê wan û înana nêzîkî malê wan û evê tesrîh bîn. Yan me tesrîh kit yan em qebîl nakin. Eskerî ev tişte çênabin. Wala gundna min bila hema hecî tu çi bêjê me em dê wek. Wala ji rabîm çûme def amirî. Min gotê hal û meselet ev e ne û Kurd hemî neqil bîn û û tesrîh bîn û halê me ji halê vî alemî qirar meclis qiyadet thewr ev heqê me yê şer'î ye. Xwe li me aciz kir. Xwe aciz kir tu şerê Iraqê û Îranê nabînê û bo min motanî hatib serê min de kirin ho bi zor min xwe ji destî na derê. Ez ê rastî gote bî. Wala ez hatim min gote Hesenî wana Bira bi Xwedê ya min xilas. Got dê çi kê? Min got bira bi Xwedê ez ê ram har bikim. Wîn tên werin. Wîn neyên jî va we we'dê dayî me ez çom Quranê hendek tişt me yê ya gotî ne min ez êdî neşêm li devî amirî bim. Got hecî wellehî hema pê me digeliyê te. Min got yala hema tivengê xwe pêlna ser cihê xwe û werine ve şarê em ê çin ser şarê û rast bo malê. Got em ê kî ve çin? Got em ê çin malê xwe rîne xwarê em çin xwe hîngê mirovê şiya xwe bêt û xwe li wehdek dî teslîm kit. Ê. Wala Haşim Hes Hemo Ereb û Elî Elo Hesen ew em digelêk hatin. Em hatin me destê xwe li bîra min tê pîkemek hat me destê xwe lê rakir em çûne di bodiyê de. Em hatin Xaniqînê û qonax ber qonax xwe em hatine malê xwe. Çend rojek pê ve çûn babê divana û mirovê divana gotê kuro we çawa harib kir, kê gote we harib kin, cihê we xweş e. Wînê li xelfî cephe ew bo çi har got wala hecî gota me me ji gudariya hecî kur ji ber hecî keta stoyê min de haribiye baş. Ez ê bo te gelek bi kurtî bêjim. Babê wan ev mirove birin zivirandin carek dî birine wehdê wan. Wextê çûne wêrê ketine tehqîqê de tewcîh siyasiya wan ew e hemî keta stoyê min de wala hecî em teherrus kirin û şerê Îranê û Iraqê tu 4-5 cindiyeka teherruskê harib kin şol gele mezin bî. Yek car camê ra erê. Ew jî hatin wextê îcazê hatine malê. Got hecî bi xwedê me her ser te dayî. Bi xwedê tu bê wehdê tê bi xwe li derê hewdê dê te remî kin. Ah min got hema wela hema xweş çû wela. Ev e pêşbergatî diyar e dîsa bo bi helal bî. Wela ez bi te dirêj nakim. Babet çiku gel e dirêj e û hindî hadîsê tu gelek in. Ez hatim çendekê ma me li malê hêr ve hov ve ma ez ê kî veçim. Ez rabîm çûm min feydiyê xwe teslîm kir. Evê feydiya me eskerê feydiyê. Hîngê gelek xelkê ji xwe teslîm kir. Ez ji ma me di nav de. Hatim û çûm teqrîben du heyveke ez ma me li feydiyê xelk tesrîh kirin. Got vê tuyim çin wehdêd xwe, koniyêd xwe bînin. Da em we tesrîh kirin. Ma kî zand kî ji kî ve hate. Ê va ez ê çawa çima wehda xwe? Min li wehda xwe sewabiqê teyn û mişkîlêd min gelek mezin in. Ez mam heta heyamekê ena çûm ez çûme qelemê wehdê hîngê yekî xelkê hewîce li wêrê bî. Gote min baba tu neçê koniya xwe neynê em neşên em çi sere deriyê digel te nakin em te nas nakin hema tu yê li vêrê dewamê dikî wekî dî em çi ji te nizan. Wela kîtabek bo min çêkirin ez rabîm çûm yekê dibêjinê Eqîd Sebah Ubêd Xwîndan xelkê Akirê. Teban ewî ji carekê dua li wê wextê ez li wê wehdê ew wehdet meydan tibîye bî tabiî wêrê bî Ez çûme defî, min digotê bo min hindek îcazêt meredî çêkê. Wekû dizanî ez kurd im û bariya wî ji gelek min hat û dît ez carekê dua çûme dev û aqilê wî ji min birî. Ez wê te dirêj nakim. Ez rabîm ew ez li wî geram gotin wela vê gavê midûrê misteşfe li Eskeriye li misteşfe Reşîd li Bexda. Ez rabîm çûme defî. Min gotê hal û meselet ev e ne. Xwedê min a ho kirî. Min cindiyê dayîne harib kirinê. Xwedê min jê ve çend care harib kir. Û e neşên biçim. Û yê dibêjine min îlleh tu dê çê koniya xwe înê. Tu dê şê bo min îlacekê bike. Tu neşê bikê min çi îlac nabînim. Xwedê dê çim bime pêşmerge û dê çim Xwedê zan dê ka çi. Got Hecî carê bêne xwe firek. Wala niza telefon bo wî amirî kir, niza çi kir. Mihom got em her. Ya gotî bila bên. Kitaba min eskerê feydî elf min. Min gotê Wereqeyekê bide min, tiştekî gote min ne hewceyî wereqê ye. Here û piştrast be. Gel qewimî ez ê dîf te dîm. Wî zemanî ne baweriyê bî rastî gelek bi zehmet bî. Ê min jî çi rê neman. Wala ez çom wir çom wehda xwe dizanim li kî ve bî ez çome wêrê. Bawer ke inzîbatê ba bi nîzamî ho ez dîtim. Hec ku tu hirçekê bibî. Hema hatin xwe tu min werkir. Teal Hecî Yûsif ez marûf bibîm tu wehdê de bo ewê diya. Bo mişk hîla. Wala gote me li vêrê ve wala yekî bi xar qesta amirî kir. Ço gotê wala destê min girdi neço me def amirî. Bas cilkêt medenî vê bîm. Wala ço me def. Got ha gote min tu nizanê rêka te her def min e. Tu dê çi kê bes bêjem tu dê çi kê gotiye ve tu çi newê esatanê gote min kes gotî êkiş me nizan tu çi newê esatanê tu çi tiştê. Yanî hîngê gote min efalê te wekê Mam Celalî. Hîngê we gote min gotî tu wek wî. Eh min gotê wala ez çi Celalî nas dikim, ez çi Mesûdî nas ez kesê nas nakim. Tu nas nakê. Gotan zîbatekî nehêlin çi te dev cindiya dê fi'lê wan xirab kit. Lez herin kitaba wî çêkin. Konyayê dinê ji dev wan neçit ji çavê we lê bid heta çit seherê de ji vêrê çit. Bawer ke ji Xwedê. Zîbateke digel me hat. Ez birme qelemî gotê amiriya gotî bi lez çêkir. Koniya vî çêkir. Bawer ke nîv saet pê ve neçû. Koniya min çêkir, kir destê min de inzîbat digel min hat ser şareî. Ez kirme di seyarekê de got di ruh Allah yak. Ez hatim, min kitaba xwe îna feydiyê ez hêla me li wêrê. Ez tesrîh nekirim. Ez ma me li wêrê. Heya me ke ez ma me li wêrê şerê Iraqê û Kuwêtê Vîca dest pê kir. Ez çûme wêrê kitabek bo min çêkir, neqil bo Kuwêtê. Ez ê li tezrîhê digerim. Ne vîca eva ez bo te dibêjim, eva piştî întîdabê. Eva piştî întîdabê. Ez ê li tezrîhê digerim. Û tu dê min neqil kê Kuwêtê, yanî ve şoleka gelek mezin. Bawer ke kitaba min çêkir. Ewan kitab daf min ema jî hatim malê roj min xwarê tu ser çavê min hatî. Ez neçûm hêj ez ê çûm. Ez hatime malê Hindeka gote min, Xwedê emrê îdamê li ser te here Kuwêtê, tu bo çi naçî Kuwêtê? Dumayî kes xwe min ev xala ji bîr kir. Yanî hema hewayekê serê min de min got carê çim çi Kuwêtê ve çi Kuwêt e? Rabî me çûm. Ez çûm. Seyare bo seyare, seyare bo seyare ya çûm wehda xwe geram wehda min a camia Kuwêtê. Ya camia ez çûme wêrê. Eva eva dibêjime te dumahîka Eva saqitbînê û xilasbîna dê vêca teyare ênê. Taban min nizanî jî ez ê rastî bo te dê teyare ênê dê Kuwêt çi lê me eve nidizanî. Xwedê jî hende tişta bo mirovî tînit ne mirovî ye. Wela çûme wêrê zabitekê kîtaba xwe bire def berê xwe da. Gotin te min êxwan nel kakakt. Min got ê rî bi rî gotim kê tu înayê vêrê çi şolê te li vêrê heye. Min got ê wela ez ji payê hatî ez dirêj nakim. Wela gotim ruh here. Wela çûm êrim berê xwe da hende cindiyê dûara ez hindî li kurdekî geram êk kurd nedît. Kurd nedîtin. Carekê wela min jêzirî xwe kirin ez ji sergêrim ez ji derketim. Got car çim eve çi kuwêt e eve çi ye? Wela ez derketim min dît cêbeka eskerî hat. Min destê xwe lê rakir. Ez çûm tê te got dê kî veçim min got wela ez nizazî kî veçim. Hema ez ê sakima van dire. Got tu xelkê kê rê min got ez ê Zaxo me. Got tu kurdê min got ez xelkê Kerkûkê me. Tu xelkê Kerkûkê got e. Min gotî pa çi kurd li va re nîn? Got vanê hava tu yekê li vêrî. Tu li çi digerê? Min gotî wela ez jî nizanim. Xwedê nesîbeta min e îney vêrî. Got ez ê te tiştekî bêjim? Got e. Min gotî pa tu çi dikê? Got Xwedê pismamê min neqîbê eskeriyê li vêrî. Ez ji ber wî sayiqî wî me ez ê li vêrî. An ez dê bi xwe revim çima malê? Min gotî bo çi? Got bi Xwedê şeş heft roj dî Kuwêtê dê bi te ax. Got neqîbê me dizanit taban wan ka çawa dizanî. Çawa? Got walla. Min got yanî ez çi bikim? Got xwe bi malê re bigehîn. Û min gotê ka min bi direkê ez nizadî çawa çi em dê li kêrê suyar bim, got ez degehîn me direkê. Ez birime nuqtayekê. Nuqtayeke vê sayterê de nabîn, gotin bes lijnetê îdamatê teyîn. Wî xwedê hekim got îcaze ji te bi te girin te îdam kin. Û got vî tu şansê xwe tu çawa çê çawa xwe vedişêrê dê çikê ew mişkîlat e ez te bim deyim saytereyekê. Wala ez birim dev saytereyekê niza wî nasid kirin çawa bî şansê xwe danê wextê têt û mirov. Dilsaxî çite şolî mirov ji belayê xilas dibit. Wala êkî ji wan gota min li vêrî be ez ê gota heta seyarek bêt êka tu dê çi kî ve min gotê hema bez bigam Basra. Wexek mirov hata Basra tu heçku tu hatî malê. Wala min dît seyareka cêşî şe'bî hat evê wek lorî habî. Gotê tu vî neşê bigehînê Basra got dê girin. Gotê bi ket bo diyê de bila xwe li rasta seytera nizm kitin. Yê cê şe'biya jik ka net sekinandin gote min mecalê hey. Wala çû min di bo diya seyarê de min xwe tê de nizm kir. Wedeyekî gote min were xwarê were xwarê. Wala min gote ve kî re got Basra ne were xwarê. Wala min xwe seyarê de havête xwarê. Ez hatime geracî ez gote dirêj nakim ez hîngê sekinîm heta ez hatime malê. Piştî min şeş heft rojeka û û vêca ew hicûma bi ser de hatiye Amerîkayê xelk bi reva rev vêca yê mayê li wêrê û yê revî û eva fetra eskeriyê min hosa borand. Sala 74 ez ê daxilê siyasetê bim. Şîn gewre ez siyasetê dikim. Mirovê siyasî jî daîmen guhê wî yê li dinyayê û heta hedekî jî baş dizan dê çi hebit çi nebit êxbara guhê min ji êxbara venabitin heta evro keşik. Û ez mutabeê dikim teban wekê ev êxbara diaxivit û behsê cihekî dikit bila wek xwe bêjit ez wek xwe dizanim. Ez wek xwe tehlîl dikim ez wek xwe tê digam. Herba Îranê û Iraqê wextê bi dumahîk hatî Sedamî xwe mirovekî muntasir zanî. Mirovê muntasir jî mexrûr e. Gurg e. Xwînê dixwit. Kelaxa dixwit heta dumahî. Yanî ez êk ji wan bîm hendek mirovêt min evê li wan dira bêskê wan dira bî min gotê bi xwe birevin. Werin xwarê. Xanî li Duhokê hebîn werin wîn dê kevinê. Hendek hatin hendek ji cihê daxiye wek Şakir Zêweyî û wan û evê xizmêt me ketinê. Wextê herba Iraqê wan xilas bî Sedamî xwe muntesir dît û çend cêşa xwe îna vanê pêşmergeyê ji hindî zarbeyet lê dayîn. Divê tolê xwe vekir. Sedam wesa bî tol vekirinê digere. Yanî gelek însanekî eksê digere. Ew bî ya kirî enfal li şe'ba xwe kir û kêmyawî barand û heta dumehiyê xelkê me îna bîra min têtin evêt me yêt enfala merhela êkê wextê girtîn gelek ji wan bê sereşîn kirin. Piştî hingî efyek da. Îca ka kê çawa çêbî şansê wan bî efyek da evêt înayn hemîl Ev qel'eyeka hey dibêjin eva nizarkiye kêr ye. Ez êk ji wan bîm. Mîngê seyare hebî, seyara min ji atil bî ez li wê sînaa berojkê bîm. Çavê min şarê bî taban ez ji derve bîm fîterî şolê xwe dikirim. Min dît wextê cihê daxê ye taban ew manzarayê li pêş çavê min xelkê me di wan îva de û berib behrkê û berib wan cihêt nediyar evêt qebrêt kome komel û û heta dumeyê. Taban hindî ez bêjim xema wê ne kêm e. Xas wekû ez ji kimanê kurê şehîdekî me bavê min ji hecko enfal û berze bî û çoy min ew tîna pêş çavê xwe. Ew xelkê me wextê vê gavê xelk gelek çîroka dibêjit Ihtimala ewa gotîn ji kêş kêm e ya bi serê xelkê hatî li Enfara zulmeka gelek zulm hate kirinê û û heta heta jik ev dîroke nayê teşbîr kirin. Hende ha vêca ji bo te hende xizmêt me ew ê jêver ristîn înane behrkê êk ji wana ev Şakirê me yê Zêwey bî zavay Hecî Ehmedî hendek hevalêt min bîn yê xelkê Sersinkî bîn. Em çon me got belku em harîkariya wan bikin. Mewqifê hîngê min dîtî. Giriyê hîngê me kirî ji keyfa. Taban hinda cara mirov wextê gelek bi keyf bit nakene tu digirît. Xelkê Hewlêrê, xelkê Silêmaniyê, xelkê Kerkûkê. Zelamêt Be'siya, zelamêt wan, wekî ez dibêjim zelamêt wan yanî enwa in. Cêşê Şe'biye û mixaberata kotanek deynabîn dorê tu xelkê birsî û xwelî ser û ew ê tavêtîne wê çolê ne têla yek beşer biçite wêrê. Xelkê Sora xwe li wê xelekê da, xeleka sê çar merhela xwe lê da û peqandin û çûne jor ve. Vîca yê landik. Betlê şîrî qotîka şîrî pê ve daye yekî. Yê naylonit da yekî. Yê doşekit da yekî. Yê nanit da yekî. Min van çava dît seftê para êkit seyarê de çû hewsa tavêtine bin kepirê wan ve. Van çava min dît. Yanî ewa hîngê xelkê Kerkûkê, Silêmaniyê û Hewlêrê kirî bo xelkê me yê Behdînayê ev fal kirî, Emerîke neşêd bikit. Ev munezematê di vê gavê heyhat û tiaxivin û û çend kîskê dixwarinê dikine di kartonekê didine maleka feqîr neşên wek wan bikin. Ya hîngê teban ev hestê kurdayetiyê bî. Ev jî şer e. Şerê hîngê hatî kirinê digel hikûmeta Iraqê yê Silêmaniyê û Hewlêrê û Kerkûkê û harîkariya enfalkiriya kirî qet nayête ji bîr kirinê. Eger vê gavê ew enfal kiriye, teb'an min rojekê dua dît hosa. Ewan mustemir çend heyvayê dîtî li wêrê. Heqa we ew bênim nivêsin. Pertoka jê çêkin. Bêjin xelkê filan dirê û filan kesî û şên nava jî bînin. Hosa dijatiya hikûmetê kirin û hatin nav me de û hindî hikûmet hatê pê newesta. Heke bi hikûmetê be ne têla êk nanekê jî dite wihana. Da ew bitiya hikûmetê daye. Ez êk ji kadrê di rêbaza Mam Celalî. Bo min fexr e kurê şehîdekî û kadirekê rêbaza Mam Celalî. Sedamî hîngê zanî Mam Celal çend siyasî ye û çendê dizanit lewmanekê efyawî neda. Çiku efyawî bidit dê xirabtir lê êd bûyî. Bêtin nav cergê wî de dê zarbeyekê wesa lê dit wekû çendîn zarbe li cergê wî dayîn wextê geleka digot Mam Celalê çoy bî çete û niza bî çê û teslîmî hikûmetê bî. Çi gava çoyê wan dire pîlaneka bo hikûmetê deyne zarbeyekê li hikûmetê dayî hendek emûdê feqiriyê wê morkê di pişta wê dişikandîn. Ev e fexrek e. Mam Celal rehmetê di Xwedê lê bin. Karîzmayek e bo miletê Kurd. Mêjûyek e bo miletê Kurd. Hindî em behsê başiyê di Mam Celalî bikin. Hindî em behsê têkoşeriyayê bikin. Hec ku tu çipkeka avê ji behrekê rakê qet xilas nabit. Mam Celal fexr û şanazî ye bo miletê Kurd. Fexr û şanazî ye bo min o ku ez kadirekî Mam Celalî. Serhildan, Ez wekû kurê şehîdekê dilsotî. Min beşdarî serhildanê de kir wekû min şiya got belkû bi çekê tola babê xwe vekim, tola kurda vekim, tola enfalkiriya vekim heta dumehiyê. Ez hatim gel hendek hevala Mihemed Casim bî bîra min têt, Hemîd Mihemed Ebdilqadir bî, Şakir Îbrahîm bî, Remezan Îbrahîm bî, Mihemed Casim bî. Pîkema min em ê hatîn Roja duyê teb'an roja êkê ya sêyim li Misûrîkê Ebû Kurdo û cemaetê tû û Silêman Hemo û Şefîq û Welîd Hesen Casim û mecmû'ek pê re bîn em pêk ve gelêk dûf wan re ew çûn bereya me em pê dûf wan çûne Sêmêlê ew roja êkê. Roja duyê merhela duyê ez digel van hevalêt min bo te gotîn em hatin me qesa devera Silêvaniyaya kir ya ku te'rîbkirî me got da em biçine wêrê hendeka li wêrê Bizanîn çi li wez'î hat. Em hatine vêrê li koçêt Merînê, rasta gundê Merînê, me hendek cindî dîtin bi sîleh. Teban me xweş pîk em rawestand û me hendek telqe ser ser re havêtin camê re destê xwe rakirin û got bextê Xwedê me nekujin. Em ji Kurd dilnazik in. Em çûn hema me sîlehê wan jê standin û got bextê Xwedê me nekujin. Me got em wan nakujin hema herin malê xwe. Em zanin wek wîn dibêjin xezeba li we jî bihatî barandinê. Em hatine vê deverê Ereb jik Yê di mala bar dikin û direvin. Yê mala bar dikin yê ji vê menteqê direvin. Ev e wekû bi kurtî min bo te behsê serhildanê kir û serhildanê elhemdullah baş bî. Piştî hîngê çendekê em man û me meqerat vekirin û me meqerê xwe hîngê vekir li medresa Misûrîkê Mehmîdê Ubeydî rehmetê di Xwedê lê bin bi navê Êketiyê me vekir û ez û mecmûeyek û Mihemed Hemîd û Ekremê Mihemedê Tebîrî me meqerek vekir wekû seretayî li Misûrîkê. Xelkê me ji hatin seredana me dikirin. Piştî hîngê hicra melyonî dest pê kir. Me meqerat berdan û me hev dire hêlan û me malê xwe hêla û em ji êk ji wan bîn. Em çon Tirkiye. Em çon Tirkiye. Heta bo maweyekê em carek dî zivirî neve. Em zivirî neve em hatin malê me hemî yê hatîne talan kirinê û heta dergeh û pencerê me jî yê dijê înayîne derê. Ez ê gelek bi kurtî bo cenabê te bêjim. Em rabîn Me ez cemaetê êketiyê teban eva dibêjime te me li serhildanê peywendî kirin ya resmî ku em ketine çolî de wekû fermî an wekî ez dibêjime te me ji mêja malbaba min têkiliya hey bi wasteyî Seyîd Elî wan e û mecmûeyekê vê em damezrênerê êketiyê me wekû layengirêt êketiyê bîn me heşê êketiyê dikir û êketiyê jî em nas dikirin û me jî êketî nas dikir. Em rabîn komîta Sêmêlê me hewl da digel Cim'a Kerîmî û Yûnis Selîmî û mecmûeyekê hîngê meqerê me cihekî vebî digotinê Betalyona Hesên Seyda li Sêmêlê. Piştî hingê em hewl bîne Sêmêlê Daîra Îttîhad Cemîyat Felahîye bi rex Zîraa Sêmêlê ve me meqerê Komîta Sêmêlê li wêrê vekir. Li wî demî Xalid Hesen Şeref mesûlê komîtê bî û evêt em digel de karger û endamêt komîtê Hecî Yûsif bî, Sitar Hesen Şeref bî, Hecer Şerefanî bî, Adil Koçer bî, Yûnis Selîm bî, Reşîd Emîn bî û hîngê Hecî Mecîd Berwarî rehmetêt Xwedê lê bin amir quwetê me bî hîmayeta komîtê dikir. Eva ez dibêjime te zemanê Hesen Kuêstanî bî komîta Sêmêlê ez hîngê kargêrê wê bîm. Piştî hîngê li heyva şeş fikreyekê li me da em rabîn batalyona Silêvanî me teşkîl kir. Taban Ez kar wekû kargêr û komîta Sêmêlê dewr me tê de îna. Min îtîsal bi Kurdoyê Seyîdî Evoşî kir û Remezanê Elîxanî û Hakim Mihemedî û mecmûayekê me got xelkê mirovê ti xwe hemayê xwe daye vê kira. Em ji dir em batalyonekê bi xwe vekîn wî ji dema me bikin. Yê ne bi te êketî jî hema şerî heke tu neharî kar bê şerî digel me neke. Gotin wela xweş şola. Em rabîn ev mifreqa Basitkê li vêrê aha ve li def me ye. Mifreqa çi dibû Basitkê û Asîhê ew meqerekê li wêrê vê gavê ji pêşmergeyê tê de. Meqerê batalyona Silêvanî me li wêrê deyna 273 pêşmerge bi miselih me înanet wî meqerî. Hîngê leşkerê taybetê Êketî Niştîmanî Kurdistan li wêrê me damezrand û Mihemed Tofîqî, Şêrdil Hiwêzî gelek dema me kirin. Zemanê Hesen Kuêstanî bî kîtabek bo me çêkirin. Ba em ji wek ku dibêjin ya me ji dil e. Baweriya wan ji me hat, me me qerek deyna wêrê. Hîngê amirê fermandê batalyonê Mihemed Hemîd bî rehmetê di Xwedê lê bin. Ekrem Mihemed Tabûr cêgirê wî bî. Ez raberê siyasiyê batalyonê bîm. Amir amir Siriyêt me Hesen Casim Qadir bî, Cehfer Mihemed Mîrza bî, Ehmo Feteha bî, Kerîm Mihemedê Elî Mira bî, Mihemed Beşîr bî, evê Xirabdêmî, Hesenê Casimî bî. Mecmuayeke hevala eve Amir Sirî bîn digel Melwêrî. Piştî heyamekê piştî heyamekê Mihemed Hemîd neqil bî, Ekrem Mihemed Tabûr bî fermande, got île tu dê bê cêgirê min, min gotê bira ez xwe kargêrê komîta Sêmêlê me, ez û raberê we yê siyasî me, cêgirekê dî dê bi xwe peyda kê, cêgirekê dî bi xwe deyna. Piştî hîngê Hesen Necim rabî, hat mihawile kir, Hesen Necim vê gavê li Elmanya, got wela heke wîn mihawilê bike hecî em ez dê bi xwe batalyonekê her navê Silêvanê çik. Em rabîn me batalyonek xelkê me zehf hebî, me navê digele pêşmergeyê nivêsî bîn û me hêj neşiyayê vê sîlehî bidinê, me batalyona du a Silêvanê bi we çêkir. Navê wan batalyona ê ku du a Silêvanê bî bes hemî xelkê wê ne Silêvanê bî. Koçer tê de bîn, Fila tê de bîn, Êzî tê de bîn. Yanî em qeweteka geleka baş li vê rê bîn ya Êketî Niştîmanî Kurdistan li vê devera me ya Silêvanê ye. Û teban Hakim Mihemedî û Kurdoyê Seyîdî û evan girgirên me yê Silêvanê ye hemiya dema me dikir. Ez dijminê şerê birakujiyê me bi hemî şêwaza. Bi sîlehî, bi axiftinê, bi pîlana, bi hemî tiştî ez dijminê şerê birakujiyê me. Şerê birakujiyê hate kirinê, di wê fetrê de ez xwe êk ji wan bîm awar bîm bo Hewlêrê. Sala teqrîben heyva pênc bî, berî şerî bi çend rojeka em mecmûek daxwazkirî bîn bo mekteb siyasî bî, ez bîm Kurdoyê Seyîdê Eboşî bî, Ekrem Mihemed Tabûr bî, Kerîm Mihemedê Elî Mira bî, Cefer Mihemed Mîrza bî, Hesen Necib bî, em daxwaz kiribîn mekteb siyasî em biçin wêrê şoleke me hebî. Em çûn wêrê hema mane li wêrê. Şerî dest pê kir û em mane li wêrê heta tedbîq çêbî. Wextê tedbîq çêbî em zivirîne ve. Em zivirîne ve carek dî bi çend heyveka şerî dest pê kir û em ketine ber pîlana ya ya eva hendek kadroka heta êvarî li derê malê me bîn, sîlehê hevalê me geleka jê standin. Yanî welê kirin dilê me ji kurdîniyê reş kirin. Piştî hîngê ez êk ji wan bîm çendîn car Gazî min kirin, du sê roja da min sicink, da min berdin, da eynin kuro bavo bela xweş me vekin. Min betal kir wextê bî şerê birakujiyê û ez dujminê şerê birakujiyê me, min betal kir, min hizbatî jî betal kir. Siyaset min êdî betal kir, min siyaset li xwe heram kir bawere. Bes bi kotekî em pê vekirin. Axir merhele sala 97 leqa êk ez girtim. Ez birim ez çend rojeka 16 roja sêla me li vê lijna mehelî bindaveka li wêrê ez kirime tê ve. Min seyareka min diçû bo şê hebî reqemê wê 4039 bî. Ji me standin. Debanceyek kef min bî ji me standin. Yanî diya dilê wan ço tiştê me, tiştê me ji me bistînin. Hendek kadroka bi xwe dikirin. Îhtimala telîmatê serkirdatiyê bi wan nebîn ji vî tişî. Bes hendeka ji ber xwe selahiyatê dileqê bîn. Hendek kadroka. 16 roja esma me pê ve tişt tê ve. Tiştê di min ji min standin saet 11 û nîvî şevê êkî dibêjine Ebdullah Mişextî. Rastî hendek mirov mirovê di baş jî hebîn mirov bo Xwedê bêjit. Mirovê di baş û xwedan mewaqif ez ê bo te navê di hendeka bêjim da zamîrê min murtah bit. Emer Orey xweş zelam bî. Serbest Lezgîn xweş zelam bî. Ehmed Badî xweş zelam bî. Ev bo min wekû min dîtîn û hevalêt me piştî hîngê me tehqîqê ji hende hevalat kir bo çawa bîn û hende kadir jî hebîn çon malêt kadirêt me têk vedan sîlehêt wan jê standin îhana wan dikirin tu bo çî êketiyê ê bira fetra êketiyê û her kesek azad e bi keyfa xwe yê bî êketî yê bî êkgirtû yê bî her hezik ê hosa ye ma çiko bî şerê bira kujiyê êkî şeqek li Silêmadiyê da tu dê ê şeqekê li min dê ez bi te dirêj nakim Evdile min şeqtî camêrî wela ez kirime di pîkemê de ez birim derê malê. Piştî 16 roja ez mayî min sicnê ve trimbêlan birî û debanca min birî. Gote dayika Şivanî ka were eva zelamê we me berda paşê sobayî heke tiştek lê bêt êk ew bike dawî nebêjim partiyê kuştî. Dayika min dayika Şivanî gotê mala we ava û hema baş bî we nekuşt. Ew ez çûm. Îca ez ê bota êm ser vê hêj behs kim. Her pwêjik razî nebî. Sala du hezarê teb'an wiha wesîqêt min ê Selîb El Ehmer û Duwelî ne û hewiya min e û reqemê min e. We'dekê min berê xwe daye lendo girozek hate derê mala me. Tu filan kesê belê, yala kerem ke digel me siyar be. La hewle wela. Kî ve got te were carê. Ez çûm asayîşa Sêmêlê. Asayîşa Sêmêlê ez birim çend roja hêla me di asayîşa Duhokê ve êlekekê reqem 36 kirine ber min. Dagazîn ke 36 belê ez a çûm o davêje axivin dikê dibê ser û ber. Tu çawa bîyê êketî, tu bo çi bîyê êketî. Yanî aqilê me ji pindê ji razî nebîn. Rast ez neqil kirim, ez birime asayîşa giştî li Hewlêrê. Çend rojeke ez mame li asayîşa giştî li înfîradiyê. Piştî hingî ez birim sicna Mihettayî. Sicna Mihettayî ev ji hema sicin nîşan min da. Ez çend roje mame li sicna Mihettayî. Ez înama sicna Selaheddîn. Sicna Selaheddîn ez li Akirê safî bîm. Ez li Akirê safî bîm. Bo maweyekî ew bî Selîb el-Ehmer Duwelî hate def min û û hev yek bo min çêkirin û û min hîngê ji trombêla min e ke Ozmobîl reqemê wê 2409 bî îdxal gumirkî ew jî çû ew jî şmistandin birin û vêca tiştê diyêt me û û îne û bire û her û bîne û bibe û heta du mehiyê piştî ez sijnê xilas bîm ez hatîme malê her ro trombêlek daye derê malê ka were me şolê bide. Vêca wextê ez hatîme berdanê taban ez bi wastaya Mihemed Muhsinî hatime berdanê ez vê ebed ji bîr nakim. Qencek camêrî ji me kir. Digel Temer Koçerî wan axift û girgirêd me yê Silêvane ya Hakim Mihemed û Kurdoyê Seyîdê Eboşî û û mecmûeka Remezanê Elî Xan mala Elî Xanî hendek ji wan îtîsal kirine bi Mihemed Muhsinî çûne dev gotê baba ev mirovê me bêbextiya lê kirî û ji qasta hendeka kerb jê vedin wayê digirtî berdin. Wela Mihemed Muhsin digel Temer Koçerî axift. Ez û Mela Remezan, Mela Remezan îmam û xetîbê Qerqîrê bî. Em di gelê girtî bî tohmeta ê ketî. Em berdan em hatine mala xwe. Vêca em hatine malê her û trimbêlek dayit. Ka werin, tu kî vebî, tu çawa, niza çi het. Hendek hatine muwaceha me li sicnê ji sicna Akirê li vêrê digirtin. Mirovê di me hatin muwaceha min li vêrê digirtin. Î te şole pê. Ez we te dirêj nakim. Rojekê min mirovê xwe kom kirin. Min got babo bêjine Mihemed Muhsinî ew qenciya li me kirî bila temam kitin. Xwedê min çi rêk nemane. Yan dê çim xwe teslîmî Sedamî kim, yan dê çim Silêmaniyê xwe li belayekê dim, yan jî dê çime xaric. Min çi rêk nemane. Xwedê Mihemed Muhsinî camêrî mirovê di me hinartê hat ha vî gundê girejî. Me feravînek çêkir û min gotê Mihemed Muhsin te qenciyeka li me kirî babo. Hal û meselet ev ne bela xweş min venakin ma çi ji min divêt. Heke we wîn min dizanin ez mucrimek im. Çiku ez êketî bîm babo min a hêlay. Êketî wa hel Silêmaniyê. Êketiyê çend car hebû min rîsaleyê tinartîn ez biçim min a cewaba wan a dayê gotî ez dijî şerê birakujiyê me. Ez bêm defa bêm şerê birakujiyê digel partiya bikim ez nakim. Enê ez xwe edetê min ez wetenî me xwe bo şerê PKK'ê jik. Wextê van hezba şerê PKK'ê dikir ez dijî wî bîm. Ez qebîl nakim. Kurd kurdî bikujit ez qebîl nakim her şêwazekê hebe. Spasiya we dikim hêvîdar im Hêvîdar im bernameyê Bîrdank berdewam bikin. Ev dê bite tarîxek û ez hêvîdar im her êkê diaxivit, poşdan biaxivit. Her êkê diaxivit rast biaxivit. Deh xirabiya ji veşêre heke bite meselê di kurdatiyê. Deh xirabiyê di kurdatiyê ji viya em veşêrin em êkê bêjin di nav re êka tehl. Bawer ke min gelek veşart. Ya bi serê me hatî. Heker êkê gotba kurd hosa zulmê li êk û du dikin, ev hizbe an hizbe ha zulmê li êk û du dikin qet min bawer nedikir.